Merhaba çawa rewşa te çawa ye? Em bêjin gundê me Zêrik e. Em xerbî Kobanê, mabênê me û Kobanê 32 kîlometre. Mabênê me û Şêxler gundê Ereba dorê ew jî 3 kîlometre. Cihê me em bên Zêrik ziraatê em bêjin genim e, cê ye, colik in, nîsk in, kemûn in, em bêjin tiştî wanî tê şandin. Tirî vir heye, em bêjin tirî cem dibe, fistiq heye, darê zeytûnê heye, darê henara heye, pez cem heye, çêlek hene. Em bêjin gundê me 170 mal e. 170 mal cem me gund heye. Eşîra me jî em bên pîjan e, gişî merivê hev in. Navê min jî Feridun e.